ڕێخستنا مافێ مرۆڤان لە عەفرینێ راپۆرتێکدا ڕاگەهاند و محکەمەیە جینایی لێ باژاری عەفرینە ڕۆژەڤایی کوردستانê biryara dervekirin û zîndanê ji bo ژمارەیەک welatiyên Kurd yên navçeya Şiyê standine. Lê gorî ku di raporta rêxistina mafê mirovan ya Efrînê de hatiye bê tometên dûr ji rastiyê û bê taybetî peywendiya wan bê rêveberiya PYD ve biryarên dadgehê hatine standin. Dibin eşkenceyê de jî welatiyên Kurd danpêdankirin ku peywendiya wan bê PYD re hebû û ew welatî jî ev ên. Hesên Yusuf Mustafayê 20 salî ku li rêkefta 28 çarê 2021 hatibû desteserkirin û roja çarşema bûrî rêkefta 27 heftê 2022 biryara dervekirinê dermafê wî de hate standin. Yusuf Mustafa Husên li rêkefta 27 heftê 2022 biryara zîndanê ya 3 salan dermafê wî de hate standin. Mustafa Mihemed Mustafa Husênî 27 salî carayekê sala 2019 de hate desteserkirin û cara duê jî beriya heftiyekê careke din hate binçavkirin ango desteserkirin. Li rêkefta sihê heftê 2022 biryara 13 salan ya zîndanê dermafê wî de hate standin. Ezzedîn Yusuf Mustafa Husên yê 17 salî li rêkefta 5/5/2021 hate desteserkirin dibin eşkencê de danpêdan bûye çendêkir ku peywendiyayî ya malbatawî bê PYD ve hebû. Li rêkefta sihê heftê 2022 biryara 13 salan ya zîndanê dermafê wî de hate standin. Zeynep Mihemed Olaşî hevjîna Mustafa Husên li rêkefta 12/6/2021 hate ravandin. Li rêkefta 27 heftê 2022 bê 12 salan hate zîndanî kirin. Ew jî hevdemê ku dadgehê Xuşkawê Cîhan Mihemed Olaşî serbest berde. Li rêkefta 20/6/2021 rêxistina mafê mirovan ya Efrînê di raportekê de belge kirbû ku jmareyek kes hatine binçavkirin û têne eşkencedan di zîndanên ku li Efrînê hene.